Hûn dizanin îro weke pirtûkxaneyekê hatiye vekirin, weke pêşengeha pirtûkan li navenda Şilêr. Em jî weke Nerese em beşdarî vê bûne bi boneya zimanê kurdî ye. Em dizanin pazdeh vê mehê de weke zimanê kurdî salayê vedigere. Ji ber wilo em dixwazin di vê rojê de bêjin bi rastî di van rewşên nazik de ku Sûriye û Rojavayê Kurdistanê derbas dibe ev pêşengeh tê lidarxistin weke gelek mesajan dişîne. Ya yekemî ji bo gelê me li Rojavayê Kurdistan ku zimanê me ne tenê zimanekî ji bo dan û sendina ye, ziman nasnameya gelê me ye li her çar perçeyên Kurdistanê name ji Rojava derdikeve îro. Ya duyemî jî ji bo weke hikûmeta Şamê ya nû piştî hilweşîna El Esed di bele zanibe ku çi qasî hikûmet û împeratorî dewlet hatin Kurdistan perçe kirin nikarîbûn zimanê me qedexe bikin. Em jî dibêjin piştî ewqa berxwedanî, ewqa şehîd, ewqa xwîn ti carî destê me ji zimanê me nabe û kes nikare zimanê me qedexe bike. Rastî me xwest bi boneyê cejna zimanê kurdî û wek peyama me zimanê me mafê me yê rewa ye. Me xwest em pêşangeha kurdî li dar bixînin. Di vê pêşangehê de Taybet pirtûkên kurdî ne. Me xwest em peyama xwe bigihînin ku zimanê me bibe zimanekî fermî li Sûriyê. Hem di qada jiyanê de, hem di perwerdehê de, hem di tevahî yanî aliyên jiyanê de were bikaranîn û neyê qedexekirin û were naskirin ji aliyê destûra Sûriyê ve. Ji bo vê pêşangehê me niha 16 saziyên rewşenbîrî û weşanxane tevlî bûne. Weşanên Şilêr in, weşanên Neqş û Neqşên Pirtûkxaneya Bindarûk e, Pirtûkxaneya Amara ye, Pirtûkxaneya Rona ya Zarokan e, Nere Lese ye. Yekîtiya Nivîskaran, Yekîtiya Rewşenbîran, Desteyê Çandê ye. Wekî din nivîskarê Ebas Îsmaîl tevlê bûye. Du kovar hene, kovara Şermola û kovara Sûriyas. Her wekî din Saziya Zimanê Kurdî bêguman ew jî tevlê bûye û hererekê ne. Yanî gelek ev giştî me xwest em peyama xwe bikin yek û bi yek peyamê va bêjin zimanê kurdî zimanekî xwedî berhem e. Yanî gelek berhem pê hatin tê nivîsandin, gelek berhemên wê bi zimanê kurdî hene û va zimanê xwe jî em dixwazin bikin zimanekî fermî li Sûriyê. Armanca me ji vê pêşangehê ev bû. Em jî wekî weşanên Şilêrê ji xwe di pêvajoya dest pêş me de giringî bêtir em ê bidin weşanên bi zimanê kurdî. Û bi taybet jî beşê zarokan e, beşê em bêjin zanistî ne, wêjeya kurdî ye. Em dixwazin bi wê rengî têkoşîna xwe ji bo zimanê kurdî bidin meşandin.